Rizgariya bajaran e. Ma em hatin dem bihar e. Mihra jîr û ciwanan e. Pêkanîna xeyalan e. Dem hilat hat meydanê. Hilbe agirî, hilbe agirî, ji te tê dengê azadî. Dengê lingê Biroyê Heskî Têlî, Îhsan Nûrî Paşa, Ferzende Beg, Memdûh Beg, Xalis Beg û Edoyê Azîzî. Erê em îro deşta bintara Çiyayê Agiriyê, Bazîda rengîn in, warê serhildan û berxwedana. Hingî ku Kurd ser navê xwe dikevin hilbijartinê, li vê navçê tim ser ketine, lê bi destê qayyûman û bêbextiyan şaredarî destê wan derketine. 31 Adarê de hilbijartinek disa heye, em ê îro li Bazîdê goh bidin dengê xewn û xeyalên hevşaredaran û gelê Bazîdê. Ka hela yê me re çi bibêjin? Kerem kin. Bi deng û rengê xwezayê xweştir govenda jiyanê. Dem hilat hat meydanê geştir agrê berxwedanê. Bi deng û rengê xwezayê xweştir govenda. Em hatin bajarê we û me hûn taxa da dîtin, hûn nava xebata de ne û nava civanê Bazîdê de ne. Bazîd ruhekî ça dihewîne berî hilbijartinê, hûn çi dibînin, rewşa Bazîdê ça ne, projê we çi ne? Bazîd milek miletekê îrada xwe deketiye, xîret e, her demê jî partiya xwe deketiye, zimana xwe xwe deketiye. Alî milete me em taxa gel gel em jî tev hevala dixeftin, xwe xwe jî dayînin. Bazîd rengîn e, Bazîd qale ye. Em qala xwe nerne kesîkî dêjin ya Amed yek Bazîd dido ye. Ê baş e. Em ji bo jina ez jinek ez ketime siyasî ez hevalên min jin nikarin siyasî de we sosyal alanê de we nikare bixebite em hez dikim ya bişkînim ji bo ez jî ketime yalê siyasî ji bo mileta xwe ez hez dikim ez hîzmetekî baş bikim ez ana ra bo me Mînak, ji bo ya em hez dikin jina Bazîdê Elîşî dêjin ya teşî, kon, ji bo ana em semîner ya da jî em ji bo jina çi dêjin Kooperatifekê. Kooperatifekê bine civakê ji bo jinê me bikarin xwe re patîkê xwe, Elîşî xwe dêjin ya bira wir nê Bifroşin xwe re ekonomîk destek dijin ya ji bo jina ez hez dikim tiştekî sa çêkim. Gelê Bazîdê jî zaten yalî siyasî îradey xurt e. Em hez dikin hîzmet ji hûn jî cadê me dayînin malbat taxa me dayînin ne çêkirine. Em hez dikin ji bo a jî hîzmeta ka me mecbûrî ye asfalt we av we. Em vana mecbûrî hîzmet in. Xînciyê jî em hez dikin jine me jî ekonomîkayê destekayê dest da we. Xwe xwe bixebite, xwe xwe çêke, xwe xwe bifiroşe. Ji bo em destekekî pir mezin em ê bidin jinê xwe, dayikê xwe. Gotina min ev e. Çane gel we ça pêşwazî dike, baweriya we heye hûn qezenç bikin? Em 100 vê curê hildin 100 yanî nav me de îhanetek ji bo ji bo îhanetê ez înan nakim milet jî li înaneke dayik jî zanin kê ye em bazî dê îrade me xurt e coş e heycan e em vî heycanê em vî bayraqî nanin tu hemî kesiya bazî ya me ye dem dema bazî dê ye. Sağ olun. Spas em jî spas dikim we wextê xwe me re veqetan. Hûn ser çavê min ser serê min re hatine baş bikin. Kula mine horîsano Kula timê mezarano Hêviya deşt û koyano. Birêz Alkan em hatine warê Egîdan û warê Ehmedê Xanî. Vê derê ya ku em zanin hingî Kurd ser navê xwe dikevin hilbijartinê tim şaredarî girtine lê geh bi destê qayûman geh bi bêbextiyê destê wan derketiye. Kêmasiyê Bazîdê çi ne û çareseriyê we yê çi bin? Destpêkirin de hûn ser çava ser sere hatine. Me we jî got 24 sal e 25 sal e şaredarî dest me de ye. Gel îrada xwe xwedî derdikeve ku pirsgirêk tune mijarê de. Mijarê herî girîngek e bêbextî. Bêbextiyek pir mezin kete nava Bazîdê. Tiştek cuda bû. Tu kesek fêm jî nekir. Niga pirsgirêka mezin van derina îmar e. Zafîn alana topwana tune. Pirsgirêka mezinek dinê uyuşturucu ye. Aha, uyuşturucu. Ha vira nêzka sinirayekê Îranê ye. Afganê de. Ha uyuşturucu zaf ketiye van derina. Gencê me, civanên me pê destê qirêj tê zêrkirin. Heva alanek vala maye. Kesek xwedî jî dernakeve. Kurma Tirka yê me xwe yani mal başî nikarin xwedî derkevin. Me gamisa wana mî rehabilitasyon merkeziyek ava bikin. Herî girîng ew e. Yê duduya yaliyê ekonomî yaliyê aborî de pirsgirêkê zaf mezin hene li vir. Ambargoyek ser Bazîdê heye. Wara Gûrblax deriyek heye uluslararası deriyê Îranê ye. Her dem tê girtinê. Însanê me 3-4 hezar heb her roj diçine Îranê tênê sa ekek, sa nonekî. Devlet îzin jî nade. Sabê zafîn diçine metropola. Gava kesê malan çûna metropola zar pê xwî dimînin. Ha pirsgirêka herî mezin a wanan in. Ha çend projeyê mezin hebû me me got em ê ji bo gelê xwe rehabilitasyon merkeziyek ava bikin. Balıkolî ava balık ava Bazîdê Balıkolî tê ew jî miçiqî ye. Mîtaberê nîne. Zozanek heye dereva dereceka em ê pê ava wira pê ava wira ekê bikin. Bişîne bîne ekê Balıkolî. Rê da gotin hewce nake. Ser navê asfaltê tê îhalekirinê fiyetê zêde kevra asfalt ne satî kaplamine kaplame ye. Arê da 4 trilyon 4 trilyon pere dilês. Kîlometrekî da 4 pere 4 trilyon pere tê dizîn. Em ê berî her tiştî em ê berî her tiştî ranta talana me belediyê bine birandinê gelê xwe re jî xizmetê bikin. Berê ez xwe jî dema festîval çêdibûn, festîvalê ewil şaredarî nod neha da vir hatibû girtin. Em Qersê rê diketin dihatin vê derê festîval. Bi bawer bike min bîra festîvalê Bazîdê jî kiriye. Ji bo çandê û festîvala jî hûn ê tiştekî bikin? Em ê bikin. Mîrocan zaten nehûtneyê de dest pê kir, du hezara de dest pê kir. Deh sal e dema qayûm hate van derana wana hate birînê em ê dîsa dest pê kirin. Em ê jî em ê jî xêr bênê wan mîhrîcanê we başkan can. Serkeftin ji we re. Saz bin spas. Çênî camerd û xurtî Zerrî polat û pêtî Şarî benî serdestî Serfiraz bo dem partî Çênî camerd û xurtî Zerrî polat û pêtî. Wele em li vê taxê rûdininê belê tu taxê xizmet tune ne hema hûn diwînin aha ye vî halî dane tu xizmetekî em tu bêjî ku çend sal e dibûnin nîne yanî xizmetekî nake sade der dorê xwe çi gelira şarederiyê heye belediyê heye tîne xwe xwe der dorê xwe bela dike xwe di xwe dide mervex tiştekî milet re bike tune ne nîne tiştekî milet re bike tune ne a hal ortê ye ava eva rê ye eva. Cadek e, cada mihalê ye, halê Bazîdê gihan e. Hêviyê me ew gelê me dîsa oyê xwe bidine partiya xwe, bidine Dem Partiyê. Dem Partî yê xewateke baş bike. Bi rastî berê ça xewat kiriye, çi xizmet kiriye ji vî gelî re, ev gela ça pêş de biriye, çawa ku eger qerarekî hilde vê cadê çêke jî tê bi gel re hev re qarar hildide çêdike. Ew gelira ku tê belediyê tu ciyî re xerc nake ji gel re dixe xizmetê. Lê belê wexta ku dem Partî, HDP tune a hal jî ev e. Halê me jî ev e. Em dixwazin rica me ji gelê me ew e wê xwe bine partiya xwe, bine dem Partiyê ku ji xizmetek vî gelê re bê kirinê. Em dixwazin rêya me çêke. Em dixwazin ava me dibe havîn tune ne. Em dixwazin me re bira sanayê me re meyteba zar re çêke, zar hene meytebê. Bira camiya me çêke. Awakî jî em saxî a dixwazin. Riya me bira çêke, riya me ava rê tune ne, riya me bira maye tune. Bira riya me çêke. Meyteb tune ne, bira meytebê çêke, bira ser ava me bisekine. Wele ez ê me şexsê xwe. Ez ê bime şexsê xwe. Çiqa nifûs vê vê bêrgê de meytev tune. Camî tune. Camî nigo çar sal e vira qapalî ye. Nigo camî çar sal e kilît e. Eva belediya me camî çêkiriye qaşko me re. Em nigo 10,000 mal bire. Eva mala giş seçmeye wana wan re diçin. Yok kurma ceza deye seçme yanlış bide bi iman e. Ko meytew gunde o bo we mehela ko meytera rê binê tu xwedê riyo me boxima vê mehela me tine me gune. Ovş tine, o gov tine, ya tu sê riko ava bicebte. Meytew tine, camî tine, tişte tine. Em şehir yaşamıştın, me gune. Îne mî bidine vê mehelî. Kes îne mî nodeme. Royê royê zote roxi didine xê. Ya mal da rûnî kê roxi yanış bavîje. Zote ke ey royo yanış ki avît îmanoy tine. Zote royê nêrde olursa olsun royê ya me em roxi yanış navîj. Bidin jî em e roxi bidine xê avî bidin jî em e bidine xe me didine xê royê. Millet ate royê tê tê ser sere me top de ya em royê yanış nakin. Hûn yanışin. Em roxi yanış nakin. Rizgariya bajaran e, ma em hatin dem bihar e, mihra jîr û ciwanan e, dik anîna xeyalan e. Dem helat hat meydanê, keşkir agirê berxwedanê, bi deng û rengê xwezayê, xweş kir govenda jî. Belê ez berê her tiştê xêrhatina we dixwazim. Ser çavar hatine. Ez taxa Uluyol mehlesiyê rûdinê me. Pirsgirêkên me yaliyê xizmetî de gelek kêmasî hene. Bona rê dirba, bona çand û hunerê Kurda, bona xizmetê aliyê jina, aliyê dayîka, evna gişk pirsgirêk in, evna sorin e. Evna gişk me re pirsgirêk in, lê em dixwazin vê hijbiratinê de em van sorina bidine xilaskirinê. Hêvîdarê me ew in, ew însanê werine hijbiratinê, werine ser şaredariyê. Em dixwazin berî her tiştî çand û hunera Kurda re rêxistinekî vekin, ser wî milî xizmeteke baş bikin. Tabî xizmetê dinêna jî ev jî lazim e. Yanî rê lazim in, temîzlîk, çevre, ekolojîk evna gi lazim in yaliyê jina de. Lê ema beriya me pirsgirêka me ya herî mezin yaliyê çand û hunera Kurda, zimanê Kurda vana daha pêşxin, vana em bêjin dayne pêşiya xwe, em bêjin qirmizî dosya wan de gedî eva hebe, pêşiyê berî her tiştî ser vê derê xebateke xurt bê kirinê. Piştî wî dîsa em dixwazin çi dibe bira bibe îrada gel gedî were cî. Ti quwet, ti güç ser îrada gel re nîne. Gedî îrada gel her tim bê cî kî em barişê bibûnin, em huzûrê bibûnin, yaliyê aboriyê, yaliyê tenduristiyê evana gişk baxlî. Wê derê ye. Ema îro em mêze dikin îrada gel gelê ciya nayê hesabkirin. Nadine pîşiya xwe, qîmetê nadinê. Ça tê îşê wana, şixulê wana ew e kî bi hîla, bi xurda re tînin vana paş dixin bi qayûma, bi ewa pêş ve diçin. Na evana jî em vana naxwazin. Em dixwazin kî îrada me ciyê xwe bigire. Çunkî em gel in. Em îrada xwe didine kê em wî wî nas dikin. Em dizanin em oya xwe, reya xwe, îrada xwe didine çi, em wiya dizanin. Em ha ji wî îşî jî hene. Em oya xwe didine rûmeta xwe. Berî her tiştî em didine çanda xwe, em didine zimanê xwe. Piştî wî jî dixwazin kî pêş ve here belkî edaletî pêş bixêne. Çunkî kêmasiya herî mezin vî duyarî edalet e. Tin ne. Yanî edalet îro bin pê de ne. Edalet îro mîna ka em bêjin demekî berê her axayê eşîretek radibû xwe re edaletek çêdikir gorî xwe rê dibir. Yê niha jî her kes rawine ane gorî fikra baxlî kîjan siyasî düşünceye baxlî kîjan cemaatê ye ane gorî wî ya hereket dike. Lê edalet jî tiştekî geremperî ye. Edalet eger neyê cî em jî tu ew nabûnin, pêş ve naçin. Evna nakokiyana, evna sorina, evna pirsgirêkana gişk nav me de hene. Em dixwazin bira evana guh û çareser bin. Daxwaziyê me yaliyê hilbijartinê de jî banga me gelê me ye. Her kes Borna bona dengê xwe bide xwe, bide zimanê xwe, bide çanda xwe, bide hunera xwe. Ez Bayîzdê taxa Çiftepinarê rûdinê. Wek her derê pirsgirêkên taxan jî hene. Eva jî aliyê em bêjin xizmeta şaredariyê de pêk tên. Hêviyê gelê me, hêviyê me bi xwe Şaredariyê xizmet e. Ev hevalek vê gavê bênê ser hêviya milet ev e. Ya yekemîn xizmet e, ya duyemîn ji bo çi hatine gotî wê armancê de bin. A piştî wê jî em ha bibêjin gelê Bazîdê bi her milî de ser xwe ne. Hêviyê gelê Bazîdê ji van şaredariyê me hene. Dîrokê heta roja îro lê mêze bikî serkeftin a me ye em dîsa dibêjin her hebe dem Partî be. Rizgariya bajaran e Ma em hatin dem bihar e Mihra jîr û ciwanan e. Dik anîna xeyalan e. Dem xelat hat meydanê. Berê pêşî ji partiya me heye. Em îrada xwe narfûşin. Şarediya şaredariya me me oya xwe dayê em firotin. Em firotin. Em jî ser gelê xwe, ser partiya xwe şopa xwe dimeşînin. Em hêviya me partiya me xizmeta gelê xwe de be. Em jî hevkarê partiya xwe nin. Partiya me Dem Partî ye. Em jî oya xwe dine Dem Partiyê de. Em xêncî Dem Partiyê jî kesî nabînin pêşî. Em Dem Partiyê naqetin. Hêviyê me partiya me heye, partiya me jî Dem e. Heya dilope xûn li bedena me û vücuda me de bimîne em ê heya xweş bin em ê bidine demê. Lê şaredariya aniha jî ez hez nakim wana hilme ser zimanê xwe. Bawer bin baweriya me gerê li me çawa hebe li partiya me jî demê jî hebe kî heye jî ev na tirşikçiyê dev dorê me em ê wana bi xêr silamet bi ser navê Ehmedê Xanî em ê gişka bişînine Bajarê Enqerê ez silaviya xwe ji we re dikim, serkeftin, serkeftin, bijî Kurd û Kurdistan. Dilê me şaredariyê de qe ke tu zemanî ne rehet e. Şaredariyê îhaneta kiriye ne saz şehir, savî gelî kiriye, îhaneteka ena mezin kiriye. Layıkê welatê Bazîdê nîne 40 sal berê navê bira Küçük Moskova û miletê bira serbilind e, netkayî fire ye, ruhî fire ye, qelbî mezin e. Eva na sîstema dijmin e yani eva eva sîstema vê anê de tu dila sîstema dijmin e. Milê nêr doyê sifir belediye borcî Tirkî nivîsiye zaten 17 milyon perê me heye, malê me heye, em bê deyndar in. Ez ji wan hevalê xwe ne dojim, hevalê me yê encûman re dojim. Ew yê me yê wan na yê me em wan re dojim kî hûn haj her cê hene ey bikin em jî pankardê qazmiş em bên derewa dike. Pê derewa vî gelê serbilindê Bazîdê vî gelê Kurd nikarî bixafînî. Bira neyne vê oynê tam yêra xwe da jî tam merkeza berê wê derê polîs qereqolî û tam wê derê da polîs qereqolî ya pankarta xwe pê da dar da kiriye. Tiştek ne baş e. Ev memleketa layıkê tiştê baş e, layıkê gelê baş e, layıkê yê serbilind e. Serê me ber dijmin hezar sal e bav kalê me serê berzê nekirin, berzê nakin ev bazî de, bazî de rengîn e. Lê em şaredarî maradarî qe bêhesaw nahewînin. Em nava xwe de nahewînin. Bêne yani em nahewînin. Tîna bike em her zaman serbilind ne em ca eynî serbilind nav derkevin. Evana oynê sîstemê ne. Evan nava wê faşîzmê de em nayên dileyîzin. Me berê nas nedikir. Em na rind hev nas dikin. Em neykê de rind hev diwinin. Digo qewlê Tirka ve bibêjim bibaxşînin. Digo oynî kurallarına göre oynuyor. Ev ber miletê me ber gelê me ev nake. Pêş te naçe. Gel bi şeref e, bi heysiyet e, bi namûs e. Berfire, qelbî zeh mezin e, çavî zeh vekiriye. Hevalê xwe re bêjim ha em ê serkevin, em ê serkevin, serkeftin, serkeftin, serkeftin. Qe mimkün oyt ne bira canê me ji her em ê serkevin. Rizgariya bajaran e, ma em hatin dem bihar e, mihra jî û ciwanan e, lik anîna xeyalan e. Dem helat hat meydanê, keşkir agrê berxwedanê, bi deng û rengê xwezayê, xweş kir govenda jî. Me îro li Qela Serhedê, warê Ehmedê Xanê dengê xwe da Nebiyê Ehmedê Xanî. Nebiyê Ehmedê Xanî bi bawer in û xwedan îman in, bi biryar in. Yê 31ê Adarê de ew şaredariya ku hatiye desteserkirin azad bikin, riya wan vekirî be.